بەشێک ji mamostayan jî destgiriye bû koçkirinê. Ew welatî bi cih dihêlin û valahiyê di kertê xwandin û fêrkirinê jî da durust dikin. Çawa amareka durust ya koçberan li ber dest nîne, wisa jî amareka durust a wan mamostayan jî nîne. Lê rênimayên moleta bêmoçe li Herêma Kurdistanê we diket ku derfet hebî koç bikin, bêyî hez bi koça wan bihête kirin. Beraber gel salê borî eşên bijmete rêja daxwazkirina moleta bêmoçe pitir bûye. Wekul seranserî parêzgeha Duhokê bêjîn li tanho 394 mamostayên bineret û mamostayên amadî molet bu hatiye dan salekî heta 3 sala. Li dîv texmîna parêzgeha Duhok noke pêtivî bi pitir 2000 mamostayan heye, bi taybetî yên amadeyî û wanên zanistî. Rewşa nûke heyî jî bi taybetî ya siyasî û darayî. Bi gotina mamostayan reng e evên çûyîn pitirî her tiştekî ew handabin. Mamostaya babetê fîzyabiyê çûyî qesta derveyê welatî kirî yanî pirasî nûkeldev min cihêwî vala ye. Bila salê bên qeyrana darayî zor tesîra xwe ya kirî û digel qeyrana siyasî her du pêk ve hatin evvel vêrê gelek mamosta digeh nevî hedî bêumêd dibin qesta derveyê welatî dikin. Kertê perwerdê tinê amarên wan mamostayan hene ku moleta bêmoçe wergirtî ku dibêjin ew koçber bûyne. Dibêjin ew moleta bêmoçe werdigirin û koç dikin. Wan nevêtin derfeta damezrandinê ya bi wan çêbû jî dest bidin û desta jî bigehînên evê derfeta wergirtina koçberan ya nûker li Ewropa heyî. Kertê perwerdê 15 neh li ber sîngiye. Wî demê ew dê zanin çûna mamostayan ew êxistîne di çi qeyranda. Ew qeyranên nûkel başûrê Kurdistanê heyn ne tenê rehendên wê yên xirab gehiştinê aborî û çalakiyên fermî û nefermî. Belkî wekî mamosta dibêjin, çûna derveyê welatî ya mamostayan qeyrana ji hemiya mezintir û girantir e ku berebabê taze tuşt bîtê. Yusuf Ehmed Rodaw, Duhok.